Tüktej bo ku zarok bibin xwîner, bibin xwendayên pirtûkan yê romanan yê çîrokan îja tam jî ev hefteyê jî hefteya xwendinê ye kam lê binêrin bê pispor li ser vêya ji malbata re û ji zaroka re çi dibêjin. Ji bo zarok ji xwendina pirtûkan hez bikin û xwendinê bielimin her sal hefteya duyemîna mijdarê roja duşemê wek hefteya pirtûkên zarokan ê cîhanê tê pîrozkirin. Di vê hefteyê de armanca ve ku zarok biçin pirtûkxaneyan û kitêban bixwînin. Hero naxwênim, piçkî ez xwênim sonra ez berdim. Çima? Ya işim cana çedbe ez cana çalışmıştım. Şıqa temenî piçûk de meriv dest bi xwendina pirtûka bike ji bo zarok ew dibe êdî çandekê yani ne êdî bik peyûrekê. Ji bo însan hîn bibe û xwe pêş bixe divê heta dawiya emrê xwe bixwîne. Ji bo vê divê meriv zarokê xwe fêrê vê çandê bike û ji wan re bibe mînak. Ji bo zarokê me pirtûka bixwîne divê em çi bikin. Elimandina xwendina pirtûkana zarokan li malê dest pê dike. Dema ku derdoreke ku bijin pirtûk tê xwendin di wir de bimînî di wir de bijî de bê hemdê xwe jî wexta mezin bû ew bi xwe jî dest bi xwendinê bike. Yani wek teqlîdeke wek şopandineke wê di rêça dê û bavê xwe de here rêça mezinê xwe de here. Ez kitabê Mehmet Akif Ersoyê wala zaf xwênim. Ew zaf xweş dikin hûn jî xwênin. Vêga Selahattin Eyyûbî dixwînim. Gelo bala zarokan herî zêde kîjan pirtûk dikişînin. Ji bergeh hez dikim. Lewra tiştekî şêmber e yani dîtine. Dîtbariye zarok gireniyê dine ser dîtbariye. Pirtûkên ku dîtbariye wan li pêş bin, wêneyê wan li pêş bin. Em bêjin rengîniya wan zêdetir be, bêtir bala zarokan dikişînin. Divê meriv ji wir dest pê bike. Kitabım hana goz twînim wa gom xlas kir kemeke dîda. Kisek nabên ez ji dest pêjim. Cana ciyam lê bavê sonra cana jî ez. Her wiha ji bo kêfa wan ji pirtûkan re were di vê kitêb li gorî emrê zarokan bên hilbijartin. Ji alî pispora ve ew pirtûk bên nirxandin, ji alî dîtbariyê ve bi alî derûniyê ve bi alî zanistiyê ve piştî wê were çapkirin û were pêşê xwendekaran. Kitap